ئەرێ تودکاری پێشوێکی بتشتێکی دنەفخۆینە خوادا بکوژی دەمێ تەدگەزیت. شارەزای ڤەکۆلینی لەسەر مەلارiyê Brian Foy li zanîngeha Wîlayeta Colorado we dîtiye ku ev tiştekî rast e ku tu çi ew li ser bernameka kontrolkirina melaryayê kar diket û dibêjit kuştina pêşiya demê xelkî digezin qazancê xwe hene. Foy dibêjit ev ne bi tenê rêkeka baş e ku bersîngê melaryayê pê bigirin belku her wisa rêkeka baş e bo parastina jîngehê ji dermanê pêşî kujan. Li dîv vekolîneka meydanî li ser jêk vegirtina melaryayê li gundê Sînîgalê bo Foy û hevkarit wî diyar bû ku dermanek ku bi berfirehî tê tevkarînan bû du nexweşiyan li Efrîqa ku bi nexweşiya korebûna rîbarî û êşafîla têne nasîn pêşiya dikujêt. ئەم بەحسێ دەرمانێکی ئەرزان و گرنگ دیکەین بۆ کۆنتڕۆلکردنا مالەریایê. Ev vekolîne we diyar diket ku piştî wergirtina ek carê ji wî dermanî ku dabûna jimareka gundiyê Sînîgalê heta 79 jî sedeyê pêşiyê tê melaryayê belava dikin kêm bibûn. Li gundê ku derman nedabûne pêşiyê melaryayê 246 ji sedeyê zêde bibûn. Lê vekola we dîtiye ku demê ew derman di navxwîna mirovan de digerit pêşî pê têne kuştin. Ev dermane her salê carekê dene xelkê gelek welatan li nîv Sehra Efrîqî da bersîngê nexweşiya bigirin. Belê şareza dibêjin heke ev dermane pitir bê tevkarînan renge hindek qazancê dî jî têde hebin. ئەگەر تۆ پتر بەکاربێنی هەروەک ئەم پێشنیاز دەکەین بۆ کۆنتڕۆلکردنا مالەریایê دێ ئەگەری بکەن سەر نەخۆشیên ku bi rêka axê wek kirma di nav xelkê de belav dibin. پیتر هوتس سەرۆکی کۆمەڵە ئەمریکی بۆ دەرمانێت ناڤەڕاستە عەردی و پاکیژیە گوت ڤەکۆلینە فۆی کارێکی بناغەیە و دبێژێت و دیار دەکەت ku gelek lê vekolê saxnemiyê ew ê mêje gumanê dikin ew dermanê têne bikarînan bo çareserkirina nexweşiya li naverast erdî qazanceka baş ya saxnemiyê têde heye. ئەڤارێکێکە نو پەیدا دەکات بۆ ڤەدیتنا دەرمانێت نو بۆ vê mebestê renge dermanek bêt ku بۆ demekî dirêjtir di nav leşê de bigerêt û baştir bersîngê malaryayê bigirit. Her salê nîzîkî 800,000 kes li seranserê cîhanê bi malaryayê mirin. Şareza dibêjin ev çareyanî rêkeka diya baş e dijî pêşiyan û renge li demekî nîzik dermanek bête peyda kirin. Şareza dibêjin ev hemî rêke bo salet hadî bûne hêlana malaryayê pêdivîne. Ev raportej pişka Kurdiya dengê Amerîka hate belav kirin.